Cil û bergên zivistanê yek ji wan hewcedariyê ne ku divê bi destpêkirina werza zivistanê pêwîst e her kes dabîn bike û ji ber bilindbûna nirxên pêdiviyên zivistanê ev yek dibe sedema ku xelkê Kobanî berî xwe bide dîkanên balê ta ku karibin hînekî ji hewcedariyên xwe yî zivistanê bikirin. Ji ber ku cil û bergên balê erzantir in ji yê nû. Hersê rî hîno da jî dolar pir biha bê. Yanî milet derkeve sûqeke taqek cilê xwe bike her serî şexsekî male gerek ti dist hezarî pîdî. Û min hat kenza ku patronekî kirî 50 hezarî. Yanî pir biha ye xizan mer. Hinek kara kirî hinek kar neke. Dema îsal pir biha ne. Û însan her kes nikane zarê xwe re bikire. Însan meselan hadê sêrî taban e. Balî me kirîn sed hezarê re. Heta pênca me pênca kirî me ê hane çûçike zaran sisyan kirî sê hezarî. A biha ne em nikarin bikirin em ê mecbûr. Kirîn û dabînkirina kincên zivistanê îsal pir bi zehmet bûne û nirxên wan gelekî bilind bûne û bihayê cakêtê nû ji 50,000 lêreyên Sûrî derbas dibe û ji sala borî du qat zêde bû ku di encamê de li dîkanan rawestiya û ev yek bandor li ser bazirganan û xwediyên dîkanan dike. Sedema vê yekê li gor bazirganan vedigere bilindbûna nirxên dolar li hemberî pereyên Sûrî. Ser bid'etê şitî, bid'etê şitî ser şekir am gişkî biha ye û milet jî gişkî bixwe zane gişkî bi dolêrekî miteelqa bi dolêr de. Ji ber dolêr jî gişkî biha bê, hereke jî pir kêm bê ye yanî salî çûnî pir kêmtir bê. Salî çûnî filtekî 20 hezarî û hîsal bi 50 60 hezarî ye. Es'ar xeyalî bûne lomel milet jî nabin ji ber çi Înha î Sûrî erzan e bes î Sûrî jî xetirê tiştekî xwe cewî xwe tiştekî xwe nêşe bû. Mesela î Tirkiyê tê Tirkî jî bi dolêr e ku bi dolêr jî bû îjbarî ji hêd derdikeve. Î xedir ew alûvêr kok tenê, hereke kok tenê. Welatiyên Kobanê di navbera dabînkirina cil û bergên zivistanê û hîn hewcedarî û pêdiviyên xwe yî dîn yên zivistanê pêwîst metmayî dimînin. Ji ber ku bihayê her tiştî bilind bûye û ji qudreta welatiyan derdikeve û ev jî bandor li ser liv û tevger û bazar û bazirganiyê kiriye. Zozan Berkel, Berçav FM, Kobanî.